Demê we baş bê guhdarên hêja, guhdarê Radwa Dengê Çêra Şingal jê bernamekê taybet careka din bi guhdarê xwe re ne. Belê guhdarê hêja mêhvanekî me heye di derbarî hilbijartina û hatina çekdarên Partî Demokratî Kurdistan got veberî demekê dixwestin derbasî ber mizargeha Şerfedîn bibin cihê pîrozî Êzîdiya. Derbarî van mijara de mêvanekî me heye em ê çend pirsa jê bikin. Belê mêvanê me jî berêz Emer Saleh Serokê Partiya Azadî û Demokratiya Êzîdiya PADÊ. Belê berêz Emer tê gelek gelek bi xêr hatî. Sax bin spas. Em gelek spasiya te dikin ku te wextê xwe veqetand ji me re tu hatî bûyî mêvanê Radwa Dengê Çira Şingal. Ser rojeva heyî û pîlanên ser civaka Êzidî dine meşandin û hilbijartina em guhdariya te bikin tê nêrînên xwe ji xelkê me re bînî ziman. Belê, ez serî de em xêratina ava jî dikin û em kêfxweş dibin îro em li çira radyoya Çira Şingal em bûn mêvan, em karibin dengê Êzidxanê, dengê Şingalê em bigihîn rastiya dinyayê. Ya belkî gelek heta roja îro jî rastiya Şingal ev rastî bi rastî negihaye wan. Em karibin rastiya Şingalê ji wan re parve bikin. Îro rastî weza întîxaba em bêjin li Şingalê de demekî kêm maye nêzîkî dibêjim te çar roj mane du roj li ber yê teswîtxas li heştê mehê Wê dest pê bikin û lê dil dehê mehê dehê meha de em karibin yanî miletê me xelkê me karibe îro bi rastî bi dengekî rast bi dengekî qewet derbasî întîxaba bibe û dengê ê rastiyê bide pêş dengê ê rûmeta gelê êzidî bide pêş dengê ê van şehîda Bide pêş û dengê ê van heltîkê îro heta roja îro li ez bêjim te li erda mayîn kesî xwe lê negirî xwe dan xwe li wan denga bikin xwedî û li van însanê heta roja îro li destê DAIŞ de mayîn kesî xwe lê nekirî xwe dan em dengê xwe digihînin her însanekî êzidî ev întîxabê li pêş me de bi rastî tarîx e tarîxa wê diyar ke tarîxa Êzidiya wê diyar ke ji ber heta roja îro jî ew însanê bi sala li parleman de mayîn kesî jê tarîxeka xwe çênekir, kesî jê rastiyeka êzidiya neda parlemanê Iraqê neda dinyayê. Em li wê bahweriyê de ne li vê salê de li van întîxaba de dengekî rast êzidiya çê parlemanê Iraqê û karibê Ew dengî karibê pêşiya van fermana, pêşiya van pîlana bê girtin. Bi rastî îro rojinî bi zehmet derbas dibin. Rojinî pîlan li ser xelkê me de, ser wekî ehzabê êzîdiya temamî de, ne dibêjin ser hizbeka êzidî bi têne. Îro mixabinî ve belkî ew însanê di ehzabê de êzîdiya dê Ji xwe re nebin bes îro li her hizbeka êzidî îro pîlan li ser hene, îro ew hizb bibin tune û karibin ji berjewendiyê ê wan hizbê desthilatdar kar bikin. Li ser wî esasî îro xeterbûneka mezin li ser hizbê êzidî heye li Şingalê de û xaseten bi rastî Partî Demokratî Kurdistan dixwaze van ehzabê siyasî, van ehzabê êzidiya îro beşdarî van întîxabat bin. Bi rastî karibê çawa biketine, karibê van hilbijartine, karibê van ev însanê xwe hilbijartî ji kar çê parleman nêzingî ez bêjim heft heta bi heşta kota êzidiya ew jî pîlaneke ser êzidiya mixabinî ve yek însan î êzidî Îro derbasî kota we ew însan belkî 500 dengî karîbû dengê Êzidxanê û rûmeteka bi rastiya mezin bû ji Êzidiya re. Îro şexsek bi navê kota bê çêkirin û derbasî întîxaba bibe, derbasî perlemanê Iraqê bibe, ew dibe nûnerê Êzidxanê ji ber kota Êzidiya îro ew Êzidiya temsîl dike lê mixabinî ve îro ew însan ê derbasî Î kota êzdiya bûn bêjim te Emîn Ferhan Çîço ye, em Nayif Şemo ye, Casim Şemo ye. Adil Şêx Saîb Xidir yanî nêzîka heft heştak me xwe re şiandin û we alemê hemî jî bi rastî bihîst. Yanî niha dibêjim Casim Şemo însanekî bi rastî ney xerab e, însanekî baş e bi mixabinî ve ew jî li diyar alemekê hate diyarkirin bi rastî li ber Şerfedîn jî. Gotin qa Casim Şemo jî ew jî mureşehê Partî Demokratî Kurdistan e. Bi navê kota derbas dibe mixabinî ve ev bi rastî ev recûmeş wan însanê xwe îro bireşe bi navê Êzdiya xwe bi navê hizbeka dijî bi rastî bê gotin bi navê şexsa ew tiştekî gelekî bi rastî î barkêş e îro ji xelkê me re. Îro Êzidiyê me ne ew Êzidiyê bi rastî berî wextê 2014, 2003 ne ew Êzidiyê wê wextê ne. Ji ber îro her Êzidiyekî tu bibênî yanî siyaset dît. Tiştê bi ser de hatî, ev pîlanê bi ser de hatîn hatin xweyakirin, dîtin. Yanî baweriya wan li tu hêza nehate xêr hêzê wan xêr îro nûnerekî wan derbasî perleman bê. Ji ber me anî ziman li pêş de jî bi rastî sê dewre çûne, çar dewre çûne. Yanî heta roja îro yek jî ez bawer nakim heta roja îro jî yekî karibû Cihekî ji van xwendevanan re çêke îro bi hezarata însanê me li kulliyata nin, macistêr nin ê mixabinî ve ew jî niha karê emaliyê dike li her cî li Silêmaniyê, li Zaxo, li Dog karê ê çemento yanî tiştekî çemento bi zehmetê wî însan belkî mala xwe Tiştên mala xwe de jî firotin heta karibû bigihê merhelekê karibû mala xwe jî birêve û karibû êzidiya jî birêve bibe. Lê îro niha mixabinî ve ew bi amilî dişixulê, ew ked û taba li ber wê medreseyê de dêzî bi dehê sal e ew mecbûr bû bihêlê û çi meîşeta mala xwe bike. Ew jî sûcê çi ye? Sûcê yanî rastî sûcê van însanê îro ez bêjim te Derbasî perleman bin navê Êzidxanê îro ew ti carî ew nayîne ziman, li gêncan nefikirine, li şebaban nefikirine carekê karibê li ez bêjim te li her cihî li her alî de ew tefkîreka xelkê xwe nekire xêr şexsî û şexsiyeta hizba xwe yanî ev sê dewrî me derbas bûn her sal yek Êzidî jî çûye belkî berî Heft, deh, neh deh Êzidî çûne perleman lê mixabinî ve wan ji hizba xwe re dikir. Wan ne ji Êzidiya re dikir. Yanî ez bêjim te Viyan Dexîl jî qîçeka Êzidiya ye, Mihema Xelîl jî kurekî Êzidiya ye. Ev çend dewre û qaymeqaym jî bû. Heta roja îro belkî fêdir li çend malbatê xwe kiribin, belkî fêdir çendî nêzîkê xwe kiribin. Bes ew însanê belengaz heta roja îro yek nikarê wekî ji me re Rojekê karekî giştî ne ez bêjim te ez î şexsî ew kêr parleman ne ê şexsî kara ji însan re bike bes karekî giştî ê zêde nehate kirin. Wek hedefeka wan nîne ji bo vê civakê, hedefeka wan ku vê civakê ji her fermanê, ji her tiştî rizgar bikin. Belê, rastî niha hedefa wan heke hebe wa bi serê zêde neda. Ji ber yanî em bêjin te ev 74 ferman hatine serê vî miletî. Ka ferman li pê ferman û niha ferman hazirtiyê fermana dikin. Yanî na em bêjin te xelas bû. Yanî ew naxwazin ev bi rastî ev ol hebe, naxwazin ev ev îrade hebe, naxwazin ev însanê bi rastî karibê îro li pêşiya fermana bisekine. Naxwazin ew însan hebin. Dixwazin însanê kole, dixwazin însanê Her tiştê ji wan re hate gotin ew wan tiştan pêk bînin. Ê ew însan nemane. Yanî însan bi rastî îro gihane merhelekê kariben xelkê xwe, kariben miletê xwe ji van pîlanê tê ser wan xelas bikin û bi rastî qehreman li nêv Êzidiya de bi seda hinine. Kariben bi rastî cihê Ê Mam Zekî bigirin cihê Mam Beşîr, cihê Heval Seîd, cihê Heval Zerdeşt ya bi rastî niha bi hezaran însan ê me cihê wan girtine jî pê şopa wan çûne û soz dane yanî heta nuqteyê dawî jî li pê wê sozê bin. Ji ber îro bi rastî em bên wekî li alê întîxabat e li alê ê meselen ez bêjim te parlemanekê parlemanê tê zîdar çin niha bi rastî siyaseteka geleka. Qirêj ser Êzidiya bi tevayî tê meşandin ji her alî de lê mixabinî ve ew însanê îro ê li malbatî difekirê, şexsî difekirê, ez bêjim te ê însanê wek em gotîn bê para jî ew ê tu carî nikaribe bi rastî rojekê Êzidiya bike îtifaqek, rojekê Êzidiya komî ser bike karibin dengê Êzidiya yek be. Ji ber wê ke heta em bi rastî em van tiştan neşkênin wê Êzidî dîm çavê wan îl derya be. Lazim e wekî Êzidî her însanekî Êzidî xwe bibêne Êzidî li pêşiya van pîlana bisekine. Îro heke tu ji xwe re nekî wê kes ji te re neke û heta dinya jî heye tu li pê partiyekê bî ew partî ne partiya bi navê te be tê tu carî nikaribî dengê ê miletê xwe dengê xelkê xwe tê derînî ji derve jî. Çi îşa miletê te de hatî, çi çi azara pê hatî tu nikarî ji derve bikî behsa wan karê pê de hatî. Ji ber îro niha bên wekî Êzidî heke bi rastî tifaqa wan be îro yanî li van întîxaba me yê kariba em neynin jî sê parlemanî bi navê Êzidîya li Şingalê de em bi ser bêxin. Yanî ew weka daîra sê çar in bes me yê kariba sêya jî em bi serê xin berê çar ê di yanî Bê zehmet jî mekarîn bi seyam serê xin. Ji ber dengekî Êzidiya tune neçû, dengekî Êzidiya ji kesê din re neçû, yekî ne li niha ez bêjim te yanî yê Partî Demokratî Kurdistan sê çarek li Şingalê de. Her cihekî ji xwe re yanî hedef girtine bi rastî. Yanî îro karibê van însana bi ser bêxê, karibê van însana çaxa bi ser ketin yê wê nikaribin tiştê wan ku Wê partiyê ku nikarê. Belê. Yanî em bêjin namzetê giş ê Partî Demokratî Kurdistan ser navê Êzîdiya çê perleman. Wisa em bêjin ê ketiye Niştîmaniya Kurdistanî, Hizba Goran belkî ew jî di vir de heye. Yanî çend hizbîn din jî hene. Heger her hizbekê ji van mireşhekî xwe derbasî perlemanê Iraqê bike bi dengê Êzîdiya. Ew mireş ê got derbasî perlemanê Iraqê dibin. Hemû karin dengê wan bibê yek, yek hedefê ji xwe re derînin ya her wê bin bandora wan partiya de bin. Bi rastî niha ev niha wekî te got yenekê goran her însanek îro mesen êmey êzidî îro li van partiya de bê û navê van partiya çê perleman jî ew ê nikaribê îrada miletê xwe bide pêş bi rastî. Yanî ji ber Bi sala me dîtine li parleman de rojekê me nedîte behsa miletê xwe jî kirine behsa belkî karibin behsa alê di bikin nikarin behsa miletê xwe bikin ji ber ew ne nûrên nûnerê bi rastî ê miletê xwe ye. Îro ew ne bi dengê miletê xwe bi dengê miletê xwe çûye bes çi bi xapandin miletê xwe xapande û wan denga çûye û li wî miletî bi rastî xwedî lê dernekete. Yan îro em jî hêviya me ji miletê me ye, çi însanê baweriya wan wî însanî bê dengê xwe bidin wî însanî, çi însanê karibe îro şingareka a avaker rake, şingareka a karibe tifaq nêve çi bê ew însan dengê xwe bidin wî însanî. Ji ber em bêjin te bi sala ye her însanê hatî bi xelkê me keniye, her însanê hatî siyaseta a na baş bi ser xelkê me de meşande ji ber wê kê jî Yanî bahweriya miletê me bi rastî ji îro ji ehzaba şikeste. Yanî nemaye pê. Ji ber îro yanî ev ez bêjim te ev hêzên me û ev qeweta me û ev berxwedaniya li Şingalê de hatî kirin jî û ev ez bêjim te yanî belkî salê derbasbûyî jî mireşehê me hebû. Dîsa ji alê pîlana ve ji alê Şewitandina sindoqa ve ji alê qanûnî ve yanî nikarîbûn û alê şaşkirina bi rastî karibin partiya me tiştê ê ne ji bayê îşaetê ser bêjin yanî sindoqên me hemû şewitandine belkî salê derbasbûyî jî li Şingarta kesî qame deng nebirin bes mixabinî ve dîsa pîlanê ê siyasî û pîlanê desthilatdara qebûl nekirin yanî em dîsa Em man û bes li nêv xelkê xwe de bi rastî rast em neçûn perleman bes li nêv xelkê de li nêv miletê me de baweriya miletekî me hebû. Me ti carî îrada xwe neşkenand em li pê wê îradê çûn heta roja îro jî kar û xebatê me bêtir me meşand û ji xelkê xwe re jî tiştê ji me hatî bi rastî heta roja îro jî ne perleman îro niha şexsek çê ew belkî wî şexsî bê. Em ne ji ber şexsekî em hevçe hewldanê me. Îro. Em karibin îrada vî miletî bimîn, em karibin berxwedana vî miletî bimîn, em karibin îro em Şingaleke a çavê wê ne ji derve em em çêbikin, em karibin Şingaleke ne mihtacî yî tu alî siyasî bê, mihtacî xwe bê, ew karibin em jê re vê bikin. Ji ber vêkê jî bi rastî ev întîxabê li pêş me de rojê tarîxî ne. Rojê tarîxî ne ji xelkê me Şingalê de, yanî îro em bêjin namzetê me Şêx Semîr bi rastî malbateke ji malbateke Êzidî ye, ji malbateke bi rastî ji serê xwe de ne, ji mala Mîrzayê Şêx Mîrzayê Anxonîsî ne. Dinya himî bihîste dengê wan, ew ê ti carî bi rastî qebûl nekin xelitiyê ê ku bi serê miletê wî bîne bînê îbadê bi serê miletê wî de bê. Heger ew derbasî perleman bû em li wê bawerê de ne karibê îltifaqa Êzidî jî karibê her dengê Êzidiyekî bigihînê cîhanê û bigihînê dewletê di navnetewî, bigihînê cihê însanetî tê de. Belê. Belê em bêjin ji destpêka a fermanê de heta roja îro jî xelkê me yanî em bêjin 95% hemû jî dixwazin xelkê Şingalê xwe bi rê ve bibê yanî ne kesek bê Şingalê bi rê ve bibê. Şingal jî bibê herêmek ku ne bi ser em bêjin Mûsil ve bê. Herêmek ew xwe xwe bi rê ve bibê û parastin jî hemû keç û xortê dê zîdxan bin. Îro we ji ser vê hedefa xelkê, ser van daxwazên xelkê we wek tifaqî çêkiriye navbera mireşhê Êzidya de got Perlemanê Iraqê de vê daxwazê bikin. Belê bi rastî niha em wekî Partiya Azadî û Demokratî ya Êzidya PADÊ li her roj li her demê de em behsa tifaqa Êzidya dikin. Em behsa yanî bi dehê cara jî belkî Camêr jî hatine ba me, gotine em karibin em we bikin tifaqek. Me ji wan re gote çi tiştê hûn hûn dibêjin ew tişt me gote ser sera ser çava em vala ve negerandine jî û saxine jî niha û dîm weka gotî di alê telefona di alê di de jî em pêk re diştexilin. Yanî gelek caran me ji wan re gote li alê tifaqê de em wekî partiyeke Êzidî em ê ti carî xwe ji tifaqê nekişînin, em ê dîm li bê tifaqa Êzidiya bin, çi wextê kî hizib bê Êzidî bê me re çi hizib bê bi alê qanûnî em di hazir in, bi alê yê xelkê me bi rastî qebûl bike em di hazir in. Îro em miletekê em niha ev partiya me jî a na şexsî ye belkî partiyên te herêkê jê em navê şexsekê îro partiya me Nem navê şexsa ye, partiya me sibe ez berpirsyarê hizbê me, di sibe yekîtî ye. Ji ber ne malbatî ye ya heta ew partî heye bibê berpirsyarê hizbê. Îro em ev partiya me bi xwîna şehîda hate çêkirin, ev partiya me bi xwîna bi rastî bi seda şehîd hatîn dayîn hate çêkirin û ev partî bi îrada miletekî hate çêkirin, bi îrada van şehîda hate çêkirin. Bi îrada vê fermana serê Êzidîya de hatî li ber xwe dayî hate çêkirin. Ya bi rastî belkî ev partî nehatiba çêkirin. Yanî ne bi sahelî hate çêkirin. Yanî îro ew jî ev partî jî bi rastî li wê baweriyê de karibe miletê xwe topî serê ke û miletê xwe tifaqeka vî miletî çêke. Em wekî Partiya Azadî û Demokratîya Êzidîya PADÊ em in mistehid in deqîq bi deqîq û roj ji roj Her însanek ji tifaqê bigere, em ê hazir in ji tifaqa Êzidîya re, em ê hazir in pîlanê van pîlanê siyasî ser Êzidîya em pêşî bigirin, em ê hazir in em nehêlin yek desthilatdarê ser axa şingar bike, em Êzidî wek î Êzidî wek î partiyê ê siyasî Êzidîya lê mixabinî ve li pişt perdê gelek însanî me hene û ji dengê xwe digihînin wan însane berpirsiyarê di hizbên me Li diyar xelkê xwe, li diyar miletê xwe bi navê qewmiyê dipeyivin, bi navê êzdatê dipeyivin lê li pişt perdê de tedî çû ba wan însanê îro ev îbade bi serê êzdiya de anî, bi çû pê re pîlan çêkirin, em in misteed in, em ê karibin ji we re kar bikin, bes hûn jî karibin miseeda me bikin. Lê em ne ew însan in, em ne ew partî ne, em ê ti carî bi rastî xwe nekin hevalê Îbade bi ser serê Êzidîya de nime ti carî xwe nekin hevalê wan însan. Belê. Belê ew kesên got derbasî Perlemanê Iraqê dibin divê tifaqeka xwe çawa deynin got karibin daxwazên vî xelkî bi cî bînin, dextê dewleta Iraqê bikin daxwazê vî xelkî cîbecî bikin. Bi rastî daxwaz na îro perleman ji nêv êzdiya çin yek bê di do sê çin bi rastî daxwaza me ji wan însana ye û bi rastî daxwaza vî miletî jî ji wan însana ye karibin îro li Bexdayê de li perleman de û li dinyayê de cinosataya serê êzdiya de hatî ev cinosayd bê qebûlkirin li dinyayê de însanê ê ev cinosayd bi serê êzdiya de anî însanê sebeba vê cinosaydê Ew bê mehkemekirin, ew bê weka bi şahid û şihûd mehkema wî bê çêkirin nêv miletê xelkê Şingal e. Miletê xelkê Şingal ew jî hazir bê li wê mehkemê de kariben bi rastî bi navê Êzda tê kariben bibin şahid ka kê ev îbade bi serê Êzda de hene, ka sûcê kê bû. Em jî daxwaza me ji wan însanan ne wekî cinosayd bê qebûlkirin. Wekî îro heke Şingal bibe mihafezeka la merkezî û girêdayê hikûmeta Iraqê be, wê wî çaxî Şingalî ez bêjim te bi temamî karibin cihê xwe tê de bigirin, ne Êzidî ne, birayê me Şîa ne, ê însanê tadil nekirî destê wî ne li xûna Êzidiya de be, ew însan hemû karin bi rastî li wê Şingalê de wê mihafeza la merkezî de girêdayê hikûmeta Iraqê wê karibin cihê xwe bigirin wê karibin bi rastî Şingal ava bikin. Belê. Yanî bêjin niha rêveberiya xweser hatiye avakirin, hêzên parastinê yanî her tişt hatiye avakirin. Yanî tinê Perlemanê Iraqê de daxwaz daxwazê ji Perlemanê Iraqê bikin wek resmî bê qebûlkirin. Yanî ev jî xwestekê ê vî xelkî ne û hem em bêjin cînosayda êzidiya bê qebûlkirin. Ewên got bûyîne sedema a fermanê, destê wan di fermanê de hebû. Îro jî xwe reşihandîne, dixwazin ser navê êzidiya çine perlemanê Iraqê. Baş e heker îro em bêjin cînosayd bê qebûlkirin, cînosaydê Şingal yanî ew jî sebeb in û wê hesab ji wan jî ê xwestin. Îro wê karibin daxwaza xelkê ê Şingalê bikin yek ji wan jî cînosayd e. Na, ji xwe ew ê nikaribin. Ew însanê îro girêdayî wan cihatê ev sûc ew berpirsyar bin, ev îbade bi serê Êzdiyan hat. Na, ew rast e niha li alê ê propagandê xwe de dibêjin em ê cinosaydê Êzdiyan bê qebûlkirin, mextûfatê me derkevin dizin bes ew heta çend rojek in heta cihê xwe heta kursiyê xwe bi rastî bi destê xê piştî kursî bi dest ket ew ê ti carî Êzdiyan tê jî nefekirin ji ber me nediye yanî ev bi sedê ev bo me te dibêjin dema ev 20 sal derbas bûne her întîxab û întîxab me tiştekî wisa nediye miletê xwe bûne xwedan. Ji ber vê yekê jî bi rastî ew însanê îro girêdayî wan partiya bi rastî wê ti carî qala heqê Êzidîya jî nekin. Qala wê qala partiya xwe bikin û qala her ev tiştê hatî wê bêjin dîsa meselen biryar û nizê çi her tiştekî yanî wê gotinina bêjin. Bi rastî ew însan ev rojê di pêş me ne însanê Êzidîya ne bes piştî întîxaba ew însan xwe nakin girêdayî Êzidîya jî. Ew însan wê ti carî li doza Êzdiyan nepirsin. Ji ber nepirsîne jî yanî ev berî li 2003 heta 2014 jî ev însan berpirsyar bûn ka çi kirin. Tiştekî ji Êzdiyan re nekirin. Tiştek yanî ez bêjim te li alê aborî de, li alê xizmetguzarî de, li alê ê avadankrina Şingalê ji xwe bi ziman yanî kes şeqî wan nabe bes fiil nîne. Îro gotin lazim çaxa te gotine bû wê gotinê tu pêk bînî. Na ew gotin tu ser xelkekî ser miletekî tu bixapînî û taliyê piştî tu te cihê xwe girt tu her malbatê xwe çêkî ji xwe re tu her malbatê fêda xwe lê bikî yanî malbatê xwe ne malbatê ê li dûrî xwe. Însanê te belengas in, însanê te xwendevan in nikarin çin cihê xwe bên însan wan însanan misada wan însanan tu karî bikî. Yanî li vê derê de em bên bi rastî ew te jî kir behs ew însan bi zehmet yanî dengê Êzidiyekî bigihîn rastî cihekî û bawer bike ew însanê îro bi navê van hizbê siyasiyê mezin diçin bawer bike ew ê dengekî Êzidiyan nebin cih. Ji ber miletekî wiya ye. Ew pê wê mecbûr e behsin behsa miletê xwe nake wê çawa behsa xelkê Şingalê bike. Va xelkê Başûrê Kurdistanê heme wela nerazîbûnê wan e bi rojane rojane derdikevin ser şara. Bes çi desthilatdareke bi rastî a a zulm, zulmîtî ser wan e ew jî tirseke nêv wan de çêbûye. Bes wele rojek bê em bi rastî em yanî însanê desthilatdar û tehdê li xelkê belengaz bike nemana wî ye rojê rojek tê nemana wî. Yanî ji ber wan jî xuda nekene wan jî ew li wê baweriyê de ne rojek însanê belayê bê sûc û sebeb yanî niha belkî bi hezarata însan li hebs û zîndana de hebin heme bê sûc û bê sebeb yanî sebebeka wê nîn. Belê. Belê belkî gelek hewldanî we jî çêbûne ji ber tifaqa Êzidiya got tifaqekê nav xwe de deynin yanî her kesekî bi kê partiyê re bê Lê hema xwe dûr kirîne ji tifaqê ji ber her yekê jê di berjewendiya partiya xwe de, şexsiya xwe de kar û xebat dikê û hema lîstikê got niha li ser Şingalê dine meşandin taybet ji bo van hilbijartina. We hişyariyeka çawa daye xelkê? We xelk çawa hişyar kiriye, zane kiriye? Belê bi rastî te anî ziman li ser tifaqa Êzidiya û em ehzabê Êzidî bi rastî bi dehê cara jî em lê rûniştine û întîxabatê çûyî jî em lê rûniştine lê mixabinî va gelek cara em dibênin bi rastî bi zimanekî xweş berpirsiyarê di wan partiya yanî xwe weka gotî xwe Dibêjin em in, yanî me tu ke tişt kirin û nehate qebûlkirin lê mixabinî me îro bere xelkê me heme baş zanibê. Yanî em gelek care lê min rûniştine jî wekî Hizbi Teqedum el Yezîdî, Hizbi Dîmoqrat el Yezîdî, Hereket el Îslah we Teqedum û em jî Partiya Azadî û Demokratiya Êzîdiya PADÊ yanî em rûniştine jî û şahidê me jî hin, şahidê me partiyê siyasî Êzîdiya jî henin be rojekê bêjin wekî Î Partiya Azadî û Demokratiya Êzdiya rojekê gotbê em tifaqa Êzdiya qebûl nakin ber yek ji her sê berpirsyarê di van bêje. Yanî carekê em rûniştin pêk re bi rastî ji me re hate gotin wî çaxî bi rastî kêfa xelkekî hat. Bi hezaran însan telefon kirin got em gelek kêfxweş bûn bes eke çê sere. Ji ber xelkê me jî bawer nedikir çê sere. Yanî me ji wan re got, ji me re hate gotin roja hevcendî Hizbi Teqedum sehebê roja a di çend rojekî di Hizbi Demokratî Yezîdî sehebê. Bawer bike li wan rojên me gotî de du roj derbas nebû Teqedum sehebî û Demokratî Yezîdî sehebî. Heta me gote Hereka Islah jî karibin her du tifaqa Yezîdiyan neşkin her du jî got em hûn bi tirê nikan. Me got em ê karibin û wan jî bi rastî got em her du nikan wan qebûl nekir em bi tirê man. Yanî bi rastî jî niha jî hewl danî me wekî partiyeke êzdî ya wekî xelkekî êzdî ji ber daxwaza xelkê me jî tifaq e em li pê bi rastî doza wî miletî ne em li pê wî xelkî ne. Xelk ew bêje bawer bike sibe xelkê me miletê me Şingal bêje hûn vî tiştî bikin hûn nekin em qebûl nakin em ji xwe em û wî miletî em bûne hizb em û wî miletî em karibin îro miletê xwe bi tifaq bikin îro heke çi partî bê miletê wî ne li pê wî bê ew partî wê ti carî nacih nebe ew partî wê ti carî gava pêş de navêjî. Belê. Belê ti karibî ji me re behs bikî niha hazirtiyê hilbijartina di Şingal de çi astê de ne? Çawa xelkê çê dengê xwe dê xelkê Şingalê û pişt rejîm derbasî mijarê di bibin hatina pêşmerge ku veberî çend rojan dixwestin derbasî Şingal bibin navê em bêjin propagandê hilbijartina dixwestin hêzeka çekdar a Partî Demokratî Kurdistan derbasî Şingal bikin kerem bikin. Belê, bi rastî niha ji xwe me got întîxab nêzîk bûne û îro xelkê me em dengê xwe digihînin xelkê xwe ji xwe ev sal întîxaba ne weka salê derbas bûyîne. Ev sal her yekî wê çi li cihê xwe întîxab bike. Salê din me hemiçka li şemal întîxab dikir. Lê îsal li Qiblet, li Şingare, li Rembûsiye, li belkî li Til Ezêre, Yanî li her cihekî tilqesebe, her cihekî însan mecbûr e ew însanê xelkê kî derê bê çê dengê xwe li wê derê bide. Niha li Başûrê Kurdistanê jî û li Şingalê jî niha belkî nêzîkî 12,000 deng karê dengê xwe li Başûr bide. 12,000. Êdî lazim e herekê jê bê cihê xwe bi deng bide. Ew te dît wekî teswît xas li heştê mehê jî bi kampa yanî ew lazim e bên. Dengê xwe li Şingalê bidin, dengê xwe li van merkezê ê navê wan li wir de dengê xwe li wê derê bidin. Yanî em banga xwe digihînin wan Êzîdiya ê li Başûrê Kurdistanê, ê li Şingalê, ê li ê li her cihekî karibe li dengê xwe xwedî derkeve, li îrada xwe xwedî derkeve û bi rastî îsal wek em bêjin ne weka salê dê belkî tezwîr hebe bes kêm e yanî ne wisa ze salê dê sindoq dişewitandin tavêtin ew sindoq dibirin hinekî dil cihê wan dikin wan bi kêfa xwe çêdikin lê îsal dewlet belkî ka çend dewlet şarik bûne ser van întîxaban miraqibê van întîxaban bin li alê dewletê di erebî de ecnebî de hemî dewlet wê ser van întîxaban sekin. Û bi rastî bîtaqe jî gelek bîtaqî dinaxibe, bi rastî gelek jê nehatin xelk pê ve neçû man jî belkî nêzînga doh jî me bihîst yanî belkî xelkê Duhok û Zaxo wan nêzînga 39,000 deng î wan hî mabû negirtibûn doh xelas roja talî bû û li vê derê jî nêzînga 7500 î hatibû belkî li vê derê jî Yanî baş bû, rojane 350, 400 bîtaqit hate wezandin, kêm li vê derê man û ew jî milet karî bê bi rastî milet hinekî sersarî lê kirin. Yanî baş bû îro miletê me li dengê xwe xwedî derkete, belkî hinek sewt li vê derê man 1000 deng, ew ji wî 1000 dengî jî 1500 dengî, ji wî jî hinek li xaric bûn, hinek li Emrê Xwedê kiribûn. Yanî li vê derê de Şingal îsal bi rastî xwedî li xwe derket. Yanî baweriyeka wan çêbû karibin dengê wan bi tune neçê hemicga dengê xwe meselen çûn bîtaqê xwe ê bayometrî anîn. Li vir de bi rastî em gotinê me ji xelkê me re yanî ser van întîxaban ji xwe me jî wekî hazirî kirine her însanekê ê nikaribe çê jî em karibin Em bigihînin cihê wî erebe me hazir kirin em karibin bigihînin cihê wan jî wek yê Til Qeseb, Til Benat, Rembûsî, Til Ezêr. Însanê şemal bê metin dengê wî li wir bê em karibin bi rastî ew jî em ê harîkar bin bi xelkê xwe re dengê xwe ji xwe bide kê jî em ti cebr û ew nîne dîmokratiyê îro nêv me de em ne weka wan partiyê din wekî partiyê demokratî nîn zî çi bes îro a me me ti carî pêşî li kesî negirte û me ti carî zext li yekî nekire. Tu dengê xwe bidî me û emanekî 100% li Şingalê wê her kes karibê dengê xwe jî bide. Belê. Belê em derbasî mijarê din bibin. Ve berî çend roja Partî Demokratî Kurdistan dixwest di bin navê propagandeyên hilbijartina de hêzeke xwe ya çekdar derbasî Şingal bikî. Çi dixwestin bin vê dem bêjin bin perdeyê de çi hebû divîn çi bikin di vir de? Belê, bi rastî ev xaleke geleka giring e. Ew xal jî bi rastî wextê xeber ji me re hatî gotin Partî Demokratî Kurdistan wê ên rêxirawê xwe qaymeqaym, midêr nahya, berpirsyarê rêxerawa hemiçkî wê bi xwe re bîne û li pê re bi rastî û pêşmergê wan jî derbasî axa Şingalê bin. Lê îro em wekî ne dijî tu perlemanterî bê proxaxendê xwe bike, îro bê deaya xwe întîxabî li kî derê de bê bike, ma ti carî pêşî li wêkê negirte ji ber alê qanûnî de jî kes nikare lê bigire. Lê mixabinî van wan îro wan rojê hatî wan pîlî qanûnê kir bi rastî, qanûn şikênandin, qanûn li qanûnê nesekinîn ji ber Îro însanek bê deaya xwe întîxabî bike, ew însan ne wê bi qewetê, belkî bi hezara cêşê Iraqê pêşiye bû û belkî 50 erebî dijî ê wan wek em bêjin pêşmergê li wan jî pê re hebû ê parastin ew. Yanî îro ew li alê qanûnî de nayê qebûlkirin, li alê Ê dinyayê de nayê qebûlkirin. Îro tu hêzeka bi hev çendî yanî hêza Iraqê tu pêşa bidî pêşa xwe û gotin em hatine û em me dawe şande hikûmeta Iraqê qebûl kire. Lê îro ev li qanûna dewleta de nayê qebûlkirin. Tu qewetekê bidî pêş xwe, qewetekê bidî pişt xwe, tu bêyî tu deaya xwe întîxabê bikî. Ew jî ji ber wê ke miletê me jî bi rastî nerazîbûnê xwe dan, ew milet Qebûl nekir yanî îro însanekî yanî bi wan însanê çûyî pêşî de hemiçka însanê rastî ê 38 li ber çava hat însanê 38 dîtin. Belkî bi hezarata însanên me bi xwe re ji wê derê bi zext û mesela zehmetî anîbûn. Ew însana wan navî bê ji wan însana bi rastî nedixwest bê ti mişkile. Ji xwe îro êzidiyekî navî tila xwe çavê êzidiyê di re bike. Ji ber ti ferq nîne êzidiyê li kî derê bê birayê êzidiyê dî ye. Em ê ti carî em ê berê fîşeka xwe nedin yek însanî êzidî çawa bê ew êzidiyê ji wir ve bê yî xelit jî bê ji me bê karibin bi alê tifaqên wî êzidî jî seh bikin em ê ti carî wisa nebûn. Û li vê derê de jî rastî piştî hatê jî yanî diaya întixabî ti carî qebûl nebûye bê li mezargehekî de çêbibê. Gelek gotin me ji her însanekî re got, me ji hikûmeta Iraqê re got, me ji berpirsyarê di wan re me got. Yanî îro Şerfedîn, mezargeha Şerfedîn mezargehê didwê li nêv Êzîdxanê de. Ê yekem Lalişa Nûranî ye û ê duwem bi rastî mergeha Şerfedîn e. Îro bawer bike her însanekî Êzidî lazim bû ev tişt qebûl nekiriba. Lê belkî tu çûbayî mergeha Şerfedîn xweya nekiriba heta bi hilêla wê jî xweya nekiriba heme alê Partî Dîmqratî Kurdistan pê de daleqandibû. Baş e. Îro em bêne ser vê. Ew însanê ew al daleqandîn. Gelo karê çê ala Êzidxanê çê ser cameka wan de bike? Karê çê ala xwe bi ser Hisêniyeka wan de bike? Na. Ê gelo çima êzidiyê me nagihên heqîqetekê? Yanî îro mezargeha Şerfedîn, mergeha Şerfedîn na bavê kesî ye. Îro çend êzidî hemî ye. Lê mixabinî ve îro mergeha Şerfedîn bi rastî îro a sicin kiriye. Îro însan heke bavê şêx nikaribe derbasî ber mezargeheka xwe bibe, bawer bike êzidî lazim e li wijdanê xwe jî derkevin. Her êzidiyekî lazim e li wijdanê xwe jî gelo çima bavê şêx nikaribe mezargehê, çima nikaribe me yanî ber Şerfedîn. Îro bi rastî cihê herê pîroztir li Şingalê de cihê herê pîroztir ber Şerfedîn e, mezargehê Şerfedîn e. Gelo îro ez banga xwe digihînim wan însanan û ez banga xwe digihînim ser deriyê Şerfedîn. Gelo çima hûn qebûl dikin ev al ê partiya ne Partî Demokratîk bû çi al bê? Hûn lazim hûn qebûl nekin. Ber Şerfedîn mezargeheke ne cihê saha siyasî ye û ne cihê saheka tu bikî siyaset tu bikî cihê kuştinê tu wir de. Yanî îro tiştekî î herî bi zehmet e. Ew jî dixwestin bên li ber Şerfedî yanî na li alê qanûnî de deaya întixabî kir na diçî li ber cihê ebadetê de tu çê bikî. Lê mixabinî ve hate çêkirin. Yanî êzidiya bivê nevê hate çêkirin û wan belkî êzidiyê ê xwedan îrade, êzidiyê ê hatîn jî pê re geleka nedixwest û êzidiyê li bin wê çadirê de jî geleka nedixwest bes zext li ser wan hebû. Belê, weke di wir xwe yanî hate bankirin got gelek jê got niha di virê hazir gel wan kesane wê got pêşiya pêşmerga girtî. Yanî di ber Şerfeyî bi xwe yanî Heyder Şeşo got ev ê niha di rûniştî pêş hatîn pêşwaziya pêşmerga bikin di gel wan kesane ew ê got pêşiya pêşmerga girtîn. Yanî di wir di hazir bûn û dîse di gel wî xelkî bûn ê got pêşiya pêşmerga girtîn. Belê rast e yanî got yanî wekî Heyder Şeşo ji gotinê xwe de got, got a niha belkî zarokê we û da xwişkê we jî nêv de bin û we jê re gotibe qeweta we jî xweş bî cem we û ev kar jî kir. Bi rastî lêv demen jî qeweta wan e xweş û bi rastiyeke jî û çaxa însanê nehêle partiyeka siyasî bê li ber mezargehê wan ê herê pîroz de diaya xwe întixabî çêke ev serbilindiyeke ji Êzidxanê re, ji Êzidiya temamî ne ji şexsa re. Îro ev mixabinî ve wextê bavê Şêx hatî gelo çima Gelo çima yekî feqîrekî bi xelqe nebir û pênc feqîrê bi xelqe nebirin û gotin bavê şêx were bi Xwedê te derbas dibî kî bê yek nikarî pêşa te be. Çima ew nekirin? Ji Êzidiya re û tişt nehate çêkirin. Êzidiyekî xwe neda ber. Belkî Êzidiya got ka mê te be ne bes Êzidiya navî îro yek û dil li ber mezargehekê bide kuştin. Lê îro ew însanê hatîn pêşiya me hima ez şexsekê hûn hatin ba me. Got ji vê derê herin bere bên derbas bin du saet in bere proxaxenda xwe bikin entîxabê. Ê me got wela em qebûl kî derê bikin em li vê derê em qebûl nakin. Mezargehekî neyê şexsekî ye. Mezargeh îro mezargehê Êzidxanê. Heke şex sabe heke ji me li derekê em zahretî jî nedin heke şex sabe. Ji ber ney şex saye yê Êzidya ye. Yanî ez bi xwe şex heke niha mezargeh ê şexsekî bê seta din neçim ber. Yanî tu ne mecbûrî diçî ber şexsekî ew çîkê xwe bike propagandê xwe bike ev ser navê ê mezargehê te. Lê îro lazim Êzidiyê me jî li van bi rastî li van rojê hesas de van rojê Pîlanê bi ser Êzidya de tên qebûl nekin. Yanî niha em bêjin te careka di yanî belkî piştî întîxaba dîsa muşkile hebin. Belkî belkî dîsa ew însanê hatîn belkî karibin ew însanê îro çawa çi bi Êzidiyê Efrîn kirine çi bi Êzidiyê ê Rojava hate kirin meselê daxilî Rojava ve ê Tirkiya mal û mezelê xwe mal yanî tiştekî wî nemayî Êzidî li Efrîn neqelandin dîsa kî însan bû dîsa wan însanê dîsa Destê xwe avîtîn qirê jî dîsa wan însana kir fermanek dîsa li wê derê jî ser Êzidî hat. Efrîn ka kî Êzidî ma li Rojava çend Êzidî mane? Sed malbat li Rojava hemî kirin nemaye. Ew jî çi ye? Pîlanê ê siyasî. Dîsa ev jî niha pîlan xelas nebûne. Niha îro belkî li aliyê întîxaba de hewa xelas bes çê la piştî întîxaba belkî wala belkî şerek jî çêbê. Piştî întîxaba belkî her tişt çêbê. Ji ber çi? Dîsa ew însan Ew însanê xwe bi rastî bibe nêzdî wan ku wê qebûl neke. Bes ew însanê xwe nebe nêzdî wê de dîsa pêşiya wan wî çaxî ew însan jî namîne. Sibe dewleta Tirk bi hinek awayî de wekî ez bêjim ev vê de wekî Sultan Murad wekî yê de bên derbas bin. Xwedê ne Heyder nas dike ne Qasim Şeşo nas dike ne Emer Salih nas dike ne de hemijka weka yek e. Nîne wekî te xizmeta kire ne îro we nakî Tirkî hizbê de. Îro ew. Însanê di herê di qirêj bi rastî ev ê Rojava va çi bi serê Êzidî hatin însanê herê qirêj bûn ji DAIŞ jî xerab dibûn. DAIŞ çendî xerab bû ji wan jî xerab dibû. Lê îro em banga xwe digihînin wan însana îro li Êzidiyata xwe bi duristî derkevin. Îro dirav fêdê li kesî nake. Sedam Hisên malê wî bi dinyayê dinyayek malê wî bû. Yanî çû. Çima? Xedr li miletê xwe kir. Xedr li şebê xwe kir. Ê îro însanê jî tê heke xedr li miletê xwe kir, xedr li xelkê xwe kir, xedr li belengaza kir, bawer bike rojê wî jî weka rojê Sedam Husên. Belê. Belê, hatina pêşmerga got bin navê propaganda de derbasî ber Şerfedîn bibin. Dixwestin çi bikin? Pîlaneka çawa hebû di hemberî civaka Êzidî? Şerek dixwestin nav Êzidiya de derkevê yan bêjin wek di aliyê navnetewî de sikaleyekê ser civaka Êzidî tomar bikin, dixwestin çi bikin? Bi rastî hatina wan jî ev jî pîlaneka siyasî bû. Rast e bi navê întîxab hatibûn, bes ew navê întîxabê tê de nebû. Ew mixabinî va ez dengê xwe digihînim Viyan Dexîl û Miheme Xelîl, yanî mixabinî va Ew jî însanên êzidî ne çawa van tişta qebûl dikin. Lê îro heke ji ber dengê wan bê ew Viyan Dexîl jî xwişkeka me ye û Miheme Xelîl jî ew jî însanekî me êzidî qîmetê wî jî li ba me ye bes wan karibû bi telîfonekê derbas bin yek însan hemî bi alem em ka me karibû ez weka şexs berpirsiyarê hizbekê min karibû zogî min were mala min jî ez ne ji em ne ji wan diqanin weka êzidî bes lê îro wextê ew derbasî Şingal bûyîn û bi qewet ew jî pîlaneka wan bû hatibûn bi rastî dîsa Şingal weka Şingal xwe bi xwe yek û dibikuje a bêjin a ava Şingal na amin e Şingal her tiştê de heye û ew pêk nehat bi rastî xelkê me yê li Şingalê de îro însanê bi herê bi rastî îrada wî heyî li van tişta de bi rastî gehiştine heqîqetê ew ê ti carî tila xwe li çavê yek û di re nekin ew ê Bi rastî kêmayayê ku tu qebûl bikin. Bes çi? Yanî îro em bêjin te Partî Demokratî Kurdistan yanî vê siyasetê wê ti carî pêş nekevê. Gelek cara belkî min ji însanê wan re jî gote. Ew vê siyaseta a bi rastî a a xwe bimeşîne taliya wê têkçûne. Ji ber îro bi zilmê tu şeq yekî nabî. Bi zilm. Îro lazim tu bi rastî hevalê xwe Tu siyaseta te na nerm bê, na hişk bê wiha bî. Yanî tu însanê xwe rojane însanê xwe tu digirî û tu gunda dikî, însanê xwe tu pê didî kuştin yanî ew ti carî ev siyaset wê nemeşê. Ev siyaset namîne jî heke ev siyaseta êzidiya jî heke ez bêjim te weka ew siyaseta wan be wê nemaba. Niha êzidî nemabûn bi xwe. Bes îro Bi rastî em wekî xelkê Êzidî li Şingalê de wê ti car wan pîlana qebûl nekin. Ji ber pîlaneka bi rastî ew jî pîlana nehê cotmeyê bû yê pêk anîn. Ti xwestin pêk bînin jî ji xwe her însanê xwe bi xwe re anîbûn jî. Yanî çê cihê midîr nehê zef kin, çê cihê qaymeqayim zef kin, çê. Pêşmergê wî jî bên seytereyê muşterek zeft kirin yanî ev tişt heta hikûmeta Iraqê jî got yanî ev got pêk hat yanî ev plana wan ev peyama neyê cot me yê ew em pêk tînin û vayî pêk tê. Yanî ji ber vê kê jî xelkê me hişyar e li her alî de yanî ew ê ti carî wê peyama neyê cot me yê qebûl nekin ji ber xelkê Şingar îrada xelkê Şingar tê de nebû. Îrada xelkê Şingar yanî negihiştbûne gotinek ew jî hatine belkî Miheme Xelîlo hatine vir jî me telefon kir got negotine min. Yanî binêre yanî îro pîlan pîlanê wan zelal in. Pîlanê wan her însanek zanê çi dikin û çi nakin. Ji ber wê ke dîmî têkçûyîne. Yanî pîlan ê wan niha nebêjin êzdî nîn xwedê êzidî heke heke sedhezarî vir bê besî xwe ye. Ji ber însanê li vê derê mayî hate dîfaa her êzidiyekê dike. Ê li vir jî û ê li ê li Ewropa jî yanî em û ê Rojava jî. Li her alî de îro êzidiya Şingalê de nûnerê wan in wê ew gotinê di wan gotinê ew dibêjin ew e. Ji ber çi ew mane li wextê zulmê de, li wextê nexweşiyê de, li wextê zehmetê de, li wextê germ û sermayê de hemî li vê derê ma ev însan nebêjin partiyek bi tenê maye her partiya li vir de mayî destê wê sax bê wê ked daye wê emek di bes lazim e li ked û emekê xwe de xweyî derkevin ne îro berjewendiyê xwe yê şexsî bimeşînin û vî miletî bixapînin. Îro em banga xwe dikin her însanekî êzidî li xelkê xwe xweyî derkevê û însanê bahweriya wan pê bi însanê karibê îro Şingal ji bin vê zulmê derîne dengê xwe bide wî. Bi rastî ne berê li van întîxaba de jî êzidî bên xapandin dengê xwe bidin wan êzidiyê dîsa çûn dîsa wekî em ê em em li alê îro li alê qewmiyê de yekî ji me qewmîtir nîne. Berê ne kes we negî filan ne qewmiyê filan îro li alê qewmiyê însanekî êzidî li parlemanê Iraqê de qala qewmiyetê kire. Bes çi wextê întîxaba Te dît însanên me hatin jê re gotin li guhê wan de xwendin filan qewmî bi guna hinek pîr ne hinekê di li guhê wan de xwendin tiştek dane te heta ew qeneandin lê îro me nediye wî însanî rojekê te'b ew însanê qala qewmiyê dike 24 saet e çi li ba parastinê rûdinê ew we dibî mişkileka me bi kesî re nîne ez diçim her însanekê rûdinem ji ber çi yanî bi rastî ew însan îro miletê xwe jî karê bifiroşe. Ew însan karê her tiştî be. Ya beke îro bi tifaqa miletê xwe çêke, ez ê destê xwe li destê te kem, ez ê em ê em ê qewmiya te heta got çimê wî sa jî çêkin. Bes ew tişt ya ez bêm miletê xwe bixapînim, ez bêm tehdên miletê xwe bikim, ez bêm belengazê ê wî miletî tiştê me gotê bija me bike û tiştê me gotê mirin bê jî bike bes la ez lê xwe nebim xwedî ya wê çawa min qebûl bike, min qebûl nake. Lazim ew însan jî Bigihê heqîqetê. Ew însan jî zanebûna xwe bibêne. Ew însan jî ew însan diçe parleman zanibê ew însan karê 100% jê re bike. Belê. Belê ew kesên ku xwestin derbasî ber Şerfedîn bibin dema ku xelkê rê ber girtî vegeriyayn yanî daxuyaniya xwe dan got digot hêzên wê derê xelk şandibûne pêşiya me. Baş e, di vir rêveberiyeke xweser heye, di vir hêza parastinê heye, yanî bêjin esayîş heye, yanî îdare vir heye. Yanî ew hêz em bêjin ew îdare a wan bê di vê derê de bi cîh bibe, ew hêzên got anîn bên vir de cîh bibin. Heger xelkê rê pêşiyê negirtibe, wê çi rû daba? Wê em bêjin hêzên YBŞ'ê, rêveberiya xweser wê cihê xwe ji wan re vale kiriba bên tê de rûnîn. Belê, rastî ew rast e kir qala Meclisa Xweser a Şingalê, Asayîşa Êzidxanê, YBŞ'ê, hemî saziyê îro li Şingal ev rastî kar û xebatê wî heft sal in meşînin. Wê ti carî ew hêz û ew ê li ber xwe dayîn. Ji ber îro yanî em bêjin te careka di Partî Demokratî bê 12,000 pêşmergeyî Partî Demokratî bû. Gelo kê gote te ba? Gelo çima te elmeyî vî miletî negirt te got ez nikarim te got ba qeweta min nîne wî çaxî me niha methê te kiriba aha îro ser vê rabê me methê Partî Demokratî kiriba heker heker Tirka vî miletî nedaba. A niha bêjin geleka yek ji xwe re diaxivî digot ez vir me ez ê eskerî me yekî gotê te pkk. Ê baş e çima te Şingal vala kir çima te ferax kir Şingal de çêkir pkk hat mala wan ava Bi rastî eger ne ji PKK'ê be wela ev Şingal tu dibênî niha yek ji Şingalî ne Şîa ne evê têne însanê bi rastî tehdil milet nekirîn tehdil qirkirin însanek nemabû. Ê hatin ew cihê te vala kir jê re. Bi seda ca bi sedê bi sedê cara jî Heyder Şeşo nefsa xwe heqîqet gote bes na heqîqetê winda dikin. Yanî Qasim Şeşo jî wê rojê dîsa ser çikê xwe de mane hemî xweya ye va ser Facebooka xweya dike. Îro însanek em ê ti carî ew însanê bi rastî te'b li ber vî miletî de û ev milet xelas bî wela min ji bîra nakin bere wekî hûn pkk. Em êzidî ne Şingalê wela pkk bi dest her însanekî nakeve. Pkk îradeka wan heye. Pkk bi hezaran şehîd daye. Pkk belkî 200 şehîd 300 şehîd li ber xelkê Şingalê de wela pêşmerge yek şehîd nede. Wela yek birêdar nede. Yek fîşek berneda de DAIŞ. Însanê DAIŞ ne hemil ba li hemil Erbîlê de ne. Berpirsiyarê DAIŞ ne hemil Erbîlê ji civînê dike. Sibe tiştek bi Şingar bê ew berpirsiyarê DAIŞ dîsa ên li Şingar de cihê xwe girt. Ê vêca banga me ji wî miletî re heye. Ew milet bere bi xwe biesên. Yanî careka di fermaneka dibê bawer bike yek însan yê zilî namînê li Şingarê de. Bere li xwe li xwe binêrin, li xwe bifekirin sibe çi li ser Êzidîya heye. Yanî îro ev pîlanên tên çêkirin hemû gelo ji ber çi ye? Maye jî nem bêjin xelas bibe. Pîlan pê pîlan tê çêkirin ser vî xelkî. Çima îradeka wî çî bû? Çima karê li ber xwe bide? Çima karê li pêşiya dijmin bisekine? Ê ev diaya tê ê tê çêkirin jî geleka digot ev pkk wiha kir. Pkk çikî derê? PKK çend hemû zarokê vî miletî û pêşiya te sekinî? Ji ber çi? Yanî ew ew xelkê got pêşiyê sekinî heger kî xelk bêjî heger çi bê yanî medenî bûn pêşiyê sekinî bûn. Heger ew xelkê pêşiyê nesekinî be di Şingal de wê çi çêbûba? Ti karibî bi kurtî bersiv bidî. Belê, bi rastî ew xelkê çûyî pêşiyê, belkî gelek aliyê xwe sê çar qîç û sê çar nize çi çûne ne sê çar bûn, bi hezaran însan çûbûn. Belkî çend mifriqê hemî heye bi sedan însanê me têde sekinî û hemî însanê xelkê xelkê Şingalê, hemî êzidî, hemî êzidiyê ê roja sê heşt zulm dîtîbû. Yanî ne meselên ji kêfxweşî hatibûn. Wan zulm dîtibû, hatibûn li wê derê sekinîbûn, careka di got mê zulmê qebûl nekin, li pêşiya zulmê sekinîbûn û ew ê tu carî welat Tirk a îrada xwe Tirk û şeref û namûsa xwe wê nede. Wê li pêşiya her însanekî bê van pîlana çê bike. Ew wextê heke ez bêjim te ew însan derbas bûn, bawer bike weka berê dîsa Ev însanê me şingal de mayîn lazim bû ku wê kuştin çê weke wan ez te re bêjim weke wan însanê li ber wan satira de ew dayik û xûşk û û bira û û xort himê li wê derê heke nemaban heke derbasî şingal wan şingal wê bûa saha şêr. Bes em kêfxweş bûn û destê wan însana sax bê nehêlan pêşiya satira girtin pêşiya cêş girtin pêşiya avrastî pêşmerge girtin. Nehêla şer çêbê yanî gelekê xwe yanî xwe naxwazin şer çêbê ti carî naxwazin yanî şer ji ba me bê wê şer çênebê. Wela însanek bê derbasî mala te bê li te bide tî mecbûrî tu li ber xwe bidî tî mecbûrî tu bersiva wî dijminî bidî. Belê. Belê herî dawî jî em guhdariya te bikin gotineka te ji guhdarê me re hebê ji xelkê Şingalê re kerem kir. Belê, ev banga me ji her însanekî êzidî li Şingal, li Başûrê Kurdistanê, li ji derveyî welat, li kîya li her çar parçeyê Kurdistanê ew li xwe xwedî derkevin, li rûmeta xwe xwedî derkevin, li dengê xwe xwedî derkevin, dengê xwe careka dê bi rastî nedin însanê ê karibê pîlana bi serê we de bînin, dengê xwe bidin Însanê êzidî, dengê xwe bide însanê êzidiyê kêr te bê, dengê xwe bide însanekî yê êzidî bahweriya vî miletî pê bê, ne şexsa jî, bahweriya miletekî pê bê. Em daxwaza me ji xelkê me ye, daxwaza me ji partiyê siyasiyê êzidiya ye, tifaqa xwe çê bikin û her yekî jê di ber vê siyaseta wî çi bê bes çê, li wextê bû êzidî êzidiyata xwe bide pêşiya her partiyekî. Îro êzidiyata xwe nade me bi yek partî siyasî, yek partî. Were Ji serî heta binî bike ber vê ser partî bê, ez ê zideta xwe nadime bêgî. Çaxa bû ê zidetî, ez li pêşiya wê me, ez ê sekinim li pêşiya çi hizbê ez ê li pêşiyê sekinim û ev tişt bi rastî ji miletê me hemî tê xwestin. Îro em ti carî em nehêlin pîlan, ev pîlanê siyasî yê li ser Şingalê tê çêkirin, lazim em li pêşiya van pîlana bisekin, lazim em li pêşiya van fermana em nehêlin fermaneka tê bi serê xelkê me de bê, bi sedhezaran însanê me derkete ji derveyî Dewletê Ewropî niha il hayma de ne niha ma yanî bi rastî zarokê wan herot dibênî li wan hayma de girî û lêdan û yanî îro ev jî fermaneke serê ziyade tê. Lê îro lazim em li pêşiya van fermana bisekinin, em dengê xwe bikin dengek, em dengê xwe em bikin rûmeta vî gelî de, em dengê xwe bikin xulamtiya vî gelî de, em ne şexsî bimeşîn lazim em êzidî Em banga me ji van însanên me yê oldar, her însanekî heye, xwe ji siyasetê dûr bikin, karibin tifaqa êzidîya çêkin bi navê van hizbên xwe yê siyasî. Hizbê Êzdiya bikin yek û di karibin tifaqa Êzdiya li Şingalê de çêbin karibin Parlemanê Êzdiya ber ji Êzdiya bê karibê xizmeta miletê xwe daxilî Şingal de bikin. Belê. Belê gelek spas berêz Eber Saleh Serokê Partiya Azadî Demokratiya Êzidiya PADÊ gotê mêvanê me bûyî ser hilbijartina û hatina pêşberga me nîqaş kir gelek spas. Spas xweş. Belê guhdarên hêja, guhdarê Radwa Dengê Çira Şingal jê bernamekî taybet em bi we re bûn. Di vî bernamî de mêvanekî ma hebû, Berêz Emer Sala, Serokê Partiya Azadî Demokratiya Êzîdiya PADÊ li ser hatina pêşmerga got berî çend roja dixwestin derbasî Şingal bibin û hilbijartina Hilbijartinên pêşwextê Parlamentoya Iraqê got çend rojek mane wê bikevne dengdanê de xelkê me.